Piştî va civînên ku li Washington hatine çêkirin vê demê dawê de, piştî ku dewleta Sûriyê bi şeklekî fermî tevlî tehalfa a navdewletî bû li dijî DAIŞ, piştî va pêşketinê ê ku li ser asta navdewletî hatine çêkirin, em hêvî dikin ku ev pêvajoya hevdîtinan, pêvajoya li hevhatinê a diyalogê ku daha xurtir were meşandin ku em karin bi demekî kurt de em hinek destkeftin têxin dest xwe yan jî pêşketin daha xurtir werin çêkirin. Em hêvî dikin ku me gotibû ku wê heta dawê salê em hewl bidin ku gavekê bavêjin yan jî em ittifaqek ittifaqî bi cih were kirin ittifaqa dayê azarê. Em hêvî dikin ku di ev nebe jî bile lê heta dawê salê ku em karibin ev trêna hev a hevhatinê trêna diyalogê mesafetek qeyd kiribe û dirêke xwe de ji bo hedefa xwe bêlê dimeşe û ji bo vê em kar dikin û vê helî de jî ez bar dikim em û hevkarê xwe hevalbendê xwe em ê karin pêşketinekê bidin çêkirin.